Pirtûka helbestê ayekema rojnameger Salih Turan ji weşanên nûş hat weşandin. Sererastkirinên pirtûkê Beroj Mukriyanî, edîtoriyê Adnan Ateş û çêkirina bergê jî Luqman Ehmed kiriye. Di destpêka pirtûkê de rojnameger û helbestvan Salih Turan mebest û diyarkirina pirtûkê bi gotina ji bo dayîka min e ku em ji hev têr nebûn eşkere dike. Salih Turan sala 1977 li Batmanê ji dayîk bûye û ji sala 1997 ve di nav rojnamegerî û nivîsandina kurmancî de çalak e. Niha nûçegihanî û karên wergerê dike. Helbestên divê pirtûkê de cih digirin, bi hestên Kurdiyên wek şîrê dayîkê helalin hatine nivîsîn wek parçeyekî serboriya jiyan û derûniya nivîskêr. Pirtûk ji 43 helbestan pêk tê û bi helbesta dayîk bêrojin dest pê dike, helbestvan divê helbestê de bêrîkirin û hesreta diya xwe tîne zimê. Mijarên helbestên pirtûkê cûr bi cûr in. Helbestên wekî mijarên evînî, bêwelatî, koçberî, xewnî, hesretî, xemgînî, felsefî, şoreşgerî, lîrîk, romantîk, süruştî, qeder û her wekî din.